Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bi. Ez Haystan Mistefa bi we re min di bernameya Radana Kulîlka de. Mijara me îro destpêka axaftinê li cem zaroka. Guhdarên hêja, piraniya zaroka dest pê dikin dengina derdixînin dengên cûrbecûr û bi wate got temenê wan nêzîkî salê dibe. Lê hin zarok hene tebîî ne û piştî temenê yek salî bi çend heyva van denga derdixin lê ev tiştekî normal e û bi kesayetiya zaroka û bi mezacê wan ve girêdayê. Zanyarên derûnî dibêjin, ew zarokê wedûdî kêfçî Zûtir dest bi axaftinê dike lê zarokê had î aram tê wextek dirêjtir jêr divê da ew derdora xwe çavdêr bike û xwesteka bi axaftinê pê re peyda bibe. Lê ew mala ku zarok tê de dijî, danûstendina dê û bavê wî pêwîstiya wê mezin e di derbarê axaftinê li cem zarokê. Wek nimûne em bêjin Ew diya ku berdewamî bêdeng bi zarokê xwe yê piçûk re ji ber zextên jiyanê û barên giran, barê giranî malê dihêle ku ev zarok bihise ku bi tenê ye û bi têkildariyê hewce be û ji aliyekî din ve jî ew zarokê ku li malekê dijî ku kesên mezin li dora wî pir in wek xwe û birayên wî jê meztir û ev xwe û birayên jê meztir pêşa dibin bi awakî mubalex pê henekên tund pêr dikin, digê hedekî wî aciz dikin, ev jî hestekî bi nerehetiyê li cem vî zarokî diafirîne û ew danûstendina van xwe û bira wek danûstendina mezina bipêre, ev jî bandora xwe bi awakî neyînî li ser derûniya wî dihêle û hestê wî bi axaftinê lawaz dike. Û hin pispor dibînin dema ku her kes li malê di xizmeta zarokê biçûk de be bi awakî zêdî hed û her tiştekî tînin ber, bê ku ew derfetê bidênê ku raman bibe û hewl bide ku biaxive, ji bo tiştekî bixwaze, dibêje ev tişt jî carna axaftina wî bi derengî dixîne. Û dibêjin ku dêya ku bi zarokê xwe re biaxive bi hevok û cumleyên dirêj ev tişt jî bi kêr nayê lê ev tişt kêm çêdibe ji ber Dê bi xerîza xwe zane ku divê ew di destpêka axaftina zarokê xwe de her ew gotin û îbareyên kin bi kar bîne. Guhdarên hêja, lê ku axaftina zaroka bi derengî ket ev delîlê ku ev zarok mejiyê wî yan jî hişê wî kêm e ku dê û bav dibînin zarokê wan Heta temenê sê salî û çar salî neaxivîn, dibi tirsek mezin ji wan re. Lê zanyarên derûnî û nûjdarên pispor yên zaroka dilê wan dixin cî de û dibêjin ev tiştekî normal e ku hin zarok hene neaxivin heta temenê sê salî û çar salî û ne bes wilo jî gelek zarokê ku axaftina wan bi derengî dikeve heta temenê sê salî û çar salî hişê wan jî gelekî mezin e û zekaa wan xurt e. Tevlî ku zarokê texelûfa eqlî li cem wan hebe yan jî mezin be ew jî wek vê haletê axaftina wan bi derengî dikeve lê ev zarokê di vê haletê de ew tiştin din ên nenormal li ser wan tên xuyanê kirin wek ku rûniştina wan jî bi derengî dikeve heta temenê du salî. Lê xala pêwîst ku divê her dê û bav ji bîr nekin û ku ez tim bîra wan û bîra xwe tînim Ew ku ew zarok bi hizkirina dê û bavê xwe bihisin û dê û bav bi dilnazikî her û her bi wan re biaxivin û pirsê wan, bersiva pirsê wan bi xweşikayî bidin, bi vî rengî wê gelek pirsgirêkên axaftinê dûrî zarokê xwe bikin. Guhdarên hêja, hemû zarok di destpêka axaftina xwe de nikarin hemû tîpa û hemû gotina xweşik bêjin. Lê hino hino fêr dibin û dielimin. Lê hin zarok hene ev tişt bi wan re berdewam dibe heta temenê sê salî û çar salî û pênc salî. Sedemên vî tiştî carna udwî ye û carna derûnî ye, saykolojî ye. Udwî ye carna girêdayî bi cîhazê nutqê, pirsgirêkên guh û êşa guh. Ji ber zarokin hene ku nikaribin xweşik bibihîzin, nikarin xweşik gotinê xwe bilefizînin. Di vê haletê de divê her dê û bav li nûjdar û kesên pispor vegerin. Lê hin haletên din hene wek me got ew haletên bi derûniya zaroka bi girêdayê gerek dê û bav hestekî bide vî zarokî ge ew li cem wan bi qîmet e û tim û tim wî himêz bikin û ti cudahiyê û ferqitiyê nexin nava Vê zarokê û xuhên wî yan birayên wî jê biçûktir ji ber ev tiştaya dihêle ku çavnebarî di nav vê zarokî û xuh wî yan xuhê wî û yan birayên wî jê biçûktir çêbibe û ev çavnebarî jî bandora wî neyênî li ser derûniya zarokê û ser xwesteka axaftinê li cem wî û dê û bav karibin. Ew zaroka xwe yê ku pirsgirêkê axaftinê li cem wî berdewam e heta temenê çar salî û pênc salî gi karibin wî bişînin hedanê ku kesên mamostayên pispor yên zaroka tê de hebin wê baştir be ji ber ev tişt dihêle hêdî hêdî gi ji van pirsgirêkê xwe yî axaftinê jî xelas be û têkiliya wî jî xweşik bi zaroka re Çêbibe wî amade dike ji bo yî merheleyên din. Guhdarên hêja bi hikmet û zanebûn û bi bêhna fireh wê kulîlkê we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn heta bernameyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.